Îro bîstemîn salvegera damezirandina Koma Jinên Kurdistan KJK ye. Beriya her tiştî em avakirina KJK'ê li tevahî jinan, li tevahî jinên tekoşer yên ku canê xwe dan ji bona azadiya jin, ji bona azadiya civaka, em avakirina KJK'ê li wan pîrozî dikin, li tevahî şehîdan pîrozî dikin, li hemû jinên cîhanê yê ku li azadiya xwe digerin pîrozî dikin. Avakirina KJK'ê bi rastî jî ji bona xwerêxistinkirina tevahî jinan bû cihê kêfxweşiyê û bû cihê ku weke jin em bikaribin li ser vê bingehê bikaribin em xwe jî bi rêxistin bikin. Rêxistinkirina Koma Jinên Kurdistan KJK'ê bi taybetî jî li cihekî weke Kurdistanê xwedî girîngiyekî gelekî mezin bû ku li Kurdistanê jin dest bi meşa azadiyê, meşa ber bi serkeftinê ve bikin. Ji ber wê yekê jî di Kurdistanê de tekoşîna jin ya siyasî, ya çandî, ya civakî di hemû beşên xwe de berdewam dike. Me jî weke jinên Êzdî piştî fermanê îlhamekî gelekî mezin ji avakirina KJK'ê girt û di Şingalê de me li ser fikr û ramanê Rêber Apo xwe bi rêxistin kir. Li ser vî esasî ew îlhama ku me ji jinên Kurd bi rastî jî ku xwe bi rêxistin kirî, me îlhama ku ji wan girtî ji me re bû sebebekî bingehîn heke em jî xwe bi rêxistin bikin û rêxistina xwe ava bikin. Li ser vî esasî careka dîtir roj bi roj em dikarin bêjin ev tekoşîna 20 salan êdî bêhtir bi berfirehî berdewam dike. Êdî li seranserî cîhanê jin di meşa azadiyê de ne û di ji bona azadiya xwe, ji bona azadiya civakê xwe tekoşîn didine meşandin. Rojekî pîroz e ji bona me, rojên wisa ji bona me wekî rojên ceşnan e ku tê de em xwe bi rêxistin dikin. Ji bo wê yekê jî em di vê roja pîroz de esasê esasê xwe de em pêşenga jin şehîda mezin Heval Sakîne Cansiz rê Heval Sara bi bîr tînin ku gotinekî Heval Sara hebû digot heger rojekê ev welatê me Kurdistan rizgar bibe em ê her derê bikin gul û çîçek. Ji bo bîranîna Heval Sara weke bi awayekî sembolîk her sal di vê rojê de li her derê jin gul diçînin û gotinekî Rêber Apo jî heye ku dibêje şoreşa jin şoreşê gulê ye. Ji bo wê yekê careka dîtir em vê rojê, vê roja pîroz li tevahî jinan pîrozî dikin û em dibêjin jin jiyan azadî, jin jiyan azadî bijî Rêber Apo. Jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Ikhonga. Kuda ma dasta ukra ma Lagi lagi.